Merhaba jwara temaşevanın heca îrojî ez ê pêkenîkî li ser bûyerek ku hatî serê min bêjim. Sala 1950 bû, payîza 1950 bû, em ketibûn li zîndana Mêrsînê ji ber sedemên siyasî. Em demekî di zîndana Mêrsînê de man paşê me sevqê zîndana Konyayê kirin. Malum hevalên koğuşa me hem ew tev ciwan bûn, di navan da ê salê wan li jor ez bûm. Salê min derdorê çilî da bûn wê şaxê. Dema em çûn zîndana Konyayê midî mirovekî di salê min da jî li wê derê hey dora min dişerexe bi mira xweş xweş xeber dide. Bi awakî jî ez kêfxweş bûm got di nava ew xwastxortên ciwan da mirovek di salê min da jî hebe qene em belkî ji hedû fêm dikin. Tukî ji min re got ez serokê Hadepa a Osmaniyê min navê min Qasım. Baş e ser çawa ez nimêj dikim, tabî evî dîte nimêj dikim got wele min jî berê nimêj kir ez ketimin navbira ez nimêj nakim nizam çi min got heyra dem ervê Müslüman li her derê Müslüman e çima gere tu nimêj nekî ha li vir me nimêja xwast kir de hesabê nimêjê nimêj jî kir. Canan wextê ku em li jor li qowişê bûn ew dihat jêrê ciyê rûniştandin û dersê salona rûniştandin û dersê û xwarinê li wê odê ew dixwandin beyto qesîde dixwandin her halde armanca ew werin xwe nêzîkî min bike. Canan jî di zîndanê da bahsa xwe dikirin şexsa bahsa kêmasiyê xwe dikirin jêra bi rexnekirina xwe şexsî yanî bi navê öz eleştiriyê kî çi kêmasî kir û nexlaqî wî çi nexweş bû nexa wê bigotina qeydê ev kesên diçin cem papasên kilîsa gunê xwe daw dişînin ji wan re her tiştê xwe ehtiraf dikin gunê xwe daw dişîne ew jî wisa bû. Belkî armanca partiyê pê Partiya Karkeran yanî bi vêya pê her kesî nas bikî kê çi kirî kê çi nekirî lê gelek kesan çi kiribûn tev digotin. Canan wextê dor dihat Qasım jî di dinyayê de çi qat tiştî pîs kiribûn tev digot di vir da nelayîq ez wan tiştî bêjim. Me wa xelq xapandû me nizam wiha kir û nizam me wa li jorê Osmanî ew cîkê heye tepekî bilind heye herhalde daristanin çî me jin dibirin wê derê û nizam me reqî vedxwar û me wa dikir niha digot min niha tobe kirî. Baş e Canan jî me sohbet dikir hey tek tûk Canan digotin savcı gazîte dike an jî digotin meriv hatinin ziyaretiya te Qasım lê dixist diçû lê ez bi xwe dixwasim da di şibhê da bûm. Dîsa jî ji ber xatirê nimêj û Qur'ana wî û nexa welatparêziya wî serokê partîkî bajarekî bû jî ew wî Canan li min tesîr dikir dilê min digot tu ji xwe însanekî bi şibhe ye Qasım mirovekî baş e pê bawer be. Em wê zivistanê û yanî zivistana 1950-1960 li zîndana Konyayê bi hev rabûn nêzîkî havînê ez texliye kirim wî beriya min texliye kirin wextê derket ji min re got savciyê zîndana Konyayê berê li Osmaniyeyê wesife dikir em hevdû naz dikin ev kesên ku dosyaya wan di vir da Devlet Güvenlik Mahkemesiyê de hene ew kesana dosya wan zêde lêkolînê li ser nakin ma digirin jê re ceza dibirin nasê min hene savcî jî nas e ez dikarim wan bibînim em ji wan re bêjin ku ê te sûcekî te siyasî tune ji xwe tu nebû jî hin kesan xisûsî li ser min îfade dan û emniyetê jî xisûsen bi tevî hin teşkilatên di nava dixwastin min ceza bikin yanî ji wê rê jê re didîtin. Qasım got ez ê avukata wan jî bibînim birarin dosya te binêrin kontrol bikin em belkî dosya te biçerînin tu ceza nexî deme got baş e ku wisa be van nava rişwet ji ber xatirê em tecawuz heqê kesî nakin. Dema ez texliye bûm Qasım hat bû mêvanê min car dinê got dem got Qasım baş e tu çi dixwazî got 3000 mark bide min ez ê vî îşiyanê safî bikim. Dema got baş e bira serê 3000 markî da min derxist 3000 mark da Qasım
قاسم چو خونیا مرا تلفن جی کرد نمیش خرچی تعطیل کی جنا گرتی چیز خا تعطیل کی کری لو درش تلفن دمن اوتلی از تلفن بکم از بشم سدی ساعت قاسم شو işi mi çiğ deri valla men Mersin'e dema tabi emdiyo sahpe khapiyan Qasım tamam ko tamam hal kiri ko dosya rin le kolin le kirne ko tne ev insan hani insan ki ko mer ceza bedin ne hin kesin çünecem ji hayvan ji tune bu baba kiri xistin ne çünecem yazı hanımın ev hin kesa yaz hanıma brev stendun ev ji ne suç bu ber hatır em ne zanen ki çi kese ki jam parti ki legal ki illegal normal yazı khane ki bu yani büramı bu bileti otobüsan mede frotun bet sendun çünkü batmane ev ji ne bu suç baba ki kanuni le polise emniyete rapora ki din girtim rapora ki per xarab girtim مگو برای اوجی وسا صافی به امل بند آوینه جمره اگر جزا ورجی و جزای آلیکاری وری اوجی قانون اوی شخص 3 سال و نیم ایون قاسم تو پرا بخواهش خورا بگره خانی وی قاطی دو دیا نیجو بو تو ایدنی چی بفرش خورا پی خانی خواه تعمیر بکه خورا بکه و خانی خواه روشا محکمه قرار دا 15 سال جزای سیاسی دانمن 15 سال cezayı siyasi danmın o Kasım Ravi xave şart perimej ne da xarçu eji jugalat Ravim derketim şuha eji jugalat Ravim derketim peremaj Kasım Raja çıkacara yak gap keninki kaydı mesela merkez ahireti revi ahireti beş ya ku yaki bu xapin evtim tibiramın edişim vallahi meji hasbe xadaş bu xatiri dosyamızı derxe belki mefere ne da Kasım evka cezayı jivera natali mefere dahi hem dosya mezuhat hem ceza zuhat birini hem sadece do xalazın İca devir da tavsiye kimiji iş guhdarın hejara tuver cara biru bavariya xwe be her kesî neynin biru bavariya xwe be her kesî neynin pir kes hesên mervayên olî an hesên mervayên netewî pir xirab bikar tînin tên مرواد خاپینن های شخو هبن بمینن خیر و خشیده بخاطره